هنرمندکی li Brezilyayê mankenên bi cilgirî li kolanekê derveyê navenda Çandê ya bajarê Sao Paulo daliqandiye. Hunermend navê berhemê xwe kiriye ji nû ve dayîkbûn ku balê bikişîne li ser pêwîstiya jiyanekî nû 2 salan piştî pandemiyê. Hunermend Siren Franco dibêje ev dem demekî nû ye bo piştgiriyê. Ji nû ve ji dayîkbûn pêwîstiya me ye ne wisa. Ji ber ku hemî dunya ji ber pandemiyê êşê dikişîne. Welatên hejar û dewlemend her hemû êşê dikişînin. Ji ber wê yekî ev dem dema hizirkirinê ye, dema jiyaneke nû ye, dema danastandin û piştevaniyê ye. Ne wisa? Divê em bi hev re parve bikin. Di berhemên vî de 365 ji hev cuda manken hene û hemû li ser qabloyekî hesin hatine daliqandin ku 6 metre jor e. Ev hemû nûnertiya kesên ku ji Covid-19 jiyana xwe winda kirin dike. Dema ez hatim vê pêşengehê min fêm kir ku ev ji bo bi bîrxistina kesên ku di pandemiyê de jiyana xwe ji dest dane hatiye çêkirin. Ez difikirim ku em niha ber bi pêla sisiya ya pandemiyê ve diçin ku metirsîdar e. Li welatê me înkareke mezin heye, ji ber vê yekê dema ez li van mankenan dinêrim û li ser kesên ku jiyana xwe winda kirine difikirim, pir hestiyar dibim. Brezilya yek ji wan welatên cîhanî ye ku ji nexweşiya Covid-19 zerarekî mezin dît ji destpêka pandemiyê verive. Tevî ku hejmara peketînan di mehên dawiyê de daketin û vaksînkirin zêde bû, pêlekî nû ya peketîn û Covid-19 dîsa dest pê kir. Roja pênçemê Wezareta Sexlemiya Brezilya ragihand ku cûreya nû ya Omîkron niha herî zêde cûreyek ku li welat belav dibe.